هیچکێ ji bavê xwe pirsî, bavo kolber çi ye? Bavê wê nedizanî çi bêje. Pêşî sekinî, wî fikirî kolber çi ye? Wê çawa bersivê bide keça xwe? Ew kolberê ku her roj têne kuştin. Ew kolberê ku li ser sînor her roj ji bo nûçegiyanan dibin mijara nûçeyê. Wê çawa bersiva keça xwe bida? Piştî gelek sekanê keçika xwe girt hembêza xwe, got keça min, kolber wekî moriyan in. Bar hez dikirin, barê ji xwe girantir hez dikirin. Keça wê heyrî ma, nizanî çi bêje. Fêm nekir jî. Lê guh neda jî. Çû mektebê, çû dibistanê. Li dibistanê hevalek wê nehatibû dibistanê. Mamoste pirsî, çima nehatiye? Gotin bavê wê li ser sînor hatiye kuştin. Bavê wê kî bû? Kolberek bû. Ew keçika ku ji bavê xwe pirsî bû, bavo kolber çi ye? Bi wê agahiya xemgîn vegeriye malê û ji bavê xwe re got, bavo ez naxwazim tu kolberî bikî. Bavê fêm kiribû mesele çi ye? Lê wê çi bikira? Erê, bavê wê dest ji kolberî berda. Lê wê çawa debara malbata xwe bikira? Çû li kar geriya, karekî baş nedît. Paşê li cihekî karê paqijkirina axuran dît. Hinek xebitî. Li wê derê jî heqê wî nedan, perê wî nedan, ew bêçare hat malê. Beşek ji malbatê li derveyî welatê wan bû, çûbûn Ewropayê. Berî jê re gotibûn, tu jî mala xwe bîne. Piştî ew xas zehmetî û piştî ku keça wî nedixwast ew kolberî bike, wê çi bikira? Li malbat, li endamên malbatê yên li Ewropayê geriya, got ka ez çawa dikarim werim malbatê çawa dikarim bînim. Li qaçaxan geriyan, qaçaxên ku însanan bi qaçaxî dibin Ewropayê. Çiyê wan hebû firotin, ew peredan wan qaçaxan û ketin ser rê. Paşê çawa bû? Paşê ew li gel zarokên xwe di behrê de xeniqîn. Bota ku swar bûbûn ji bo ku herin Ingilistanê, noqav bû û ew di behrê de xeniqîn. Çîrokên bi vî rengî di nav Kurdan de pirin. Xeniqîn, sürgunî, koçberî, kuştina kolberan. Em çima qala vê dikin anha? Kurtefîlmekî bi navê Anîta hat kişandin. Derhêne behza nalbendî ew kişandiye û kurtefîlmekî 17 deqîqeyî ye. Kurtefîlmekî anîmasyonî ye û gelekî serketî çêkiriye. Ev kurtefîlm di çarçoveya 43yemîn Festîvala Fîlman a Stenbol'de hat nîşandayîn. Erê çîrokek gelek xemgîn e, min bi xwe dema temaşe kir, ez kelogirî bûm, lê çîrokek kurtefîlmekî gelek serketiye. Eger ciyekî hûn rast hatin lê temaşe bikin, pêşniyaza me ew. Anîta kurtefîlmê Behzad Nalbendî.